Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan roja Çarşemê 13 mehê diçe Amerîkayê. Beriya serdana Washingtonê Erdogan preskonferansek li dar xist û destnîşan kir ku ew di demekî hesas de diçe Amerîkayê. Wî got li ser mijarên tekoşîna li dijî terorê peywendiya aborî wê guftûgoy bikin her wisa li ser mijara rêxistina FETO jî ew ê biaxivin. Serokkomarê Tirkiyeyê da zanîn ku di derbarê berdevkê HSD Mazlûm Kobanî de jî belge û fotografan pêşkêş bikin ku piştrast bikin ku Mazlûm Kobanî terorîstek e. Erdogan destnîşan kir li ser herêma ewle jî belge, plan û projeyên xwe pêşkêş bike. Bi giştî mijara hevdîtinê jî pirsgirêka Sûriyeyê ye. Siyasetvanê Kurd Sertaç Bucak jî ji bo Dengê Amerîkayê serdana Erdogan a Amerîkayê şîrove dike. Birêz Bucak dide xuyakirin, mijara Bakurê Sûriyê, mûşekên S-400, petrola li Bakurê Sûriyê, firokên F-35, pirsgirêkên sereke ên di nav her du dewletan de ne û dibêje, siyaseta Tirkiyeyê a li Sûriyeyê ne li gorî dewletên Ewropa û NATO'yê ne. Her wiha Tirkiye bi serê xwe dibe pirsgirêk. Birêz Bucak wiha dewam kir. Yanî gelek pirsgirêkî wan hene li gel Tirkiyê. Ji ber ku Tirkiye bi xwe pirsgirêkan çêdike û naxwaze ser vî siyasetî NATO bimeşe û aliyê din de jî dixwaze hemû tiştên xwe, hemû tiştên ku ew dibêje wekî wî bê hesabkirin. Bo wî yekî ez dibêjim ew hevdîtin hevdîtinekî gelek ew be krîtîk e. Û dihonê pê tişteke hat rojevê ku wisa hat gotin ku dibe ku ji hemberî Tirkiye embargokî bê dayîn ser meseleyî S-400. Gelek tiştê din jî hene. Sertaç Bucak îfade dike ku peyamên Tirkiyeyê di qada navnetewî bi serê xwe pirsgirêkên mezin in. Li Tirkiye li siyasetî navnetewî de her tişt eşkere dibêje û bi zimanekî tund hemberê îttifaqê mutefîkên xwe. Lê welatên Ewropayî û Amerîka bi vî şeweyê bi vî avayî deng nakin. Yanî helwestê wextekî helwestê wan hemberî Tirkiye tund e ama nav raya giştî de dîsa nav zimanê de zimanê wan de nermîtî heye. Lê ez wisa difikirim dema hevdîtine de Ew ê muzakereyekî gelek tund û bi avakê din be û ez wisa bawer im ku Erdogan bi Serokkomar Erdogan bi tiştekî nakeve destê wî. Ya ew ê siyasetê xwe bi avakî wisa biguherîne ku bikaribe riyê xwe li Tirkiyeyê jî biparêze. Lê ez baş nabînim. Hevserokê HDP'ê ê Amedê Zeyad Ceylan jî diyar dike rojeva sereke a hevdîtinê wê mijara Bakurê Sûriyeyê be û destnîşan dike ku her gava ku Tirkiye davêje li dijî Kurdan, pirsgirêka Kurd jî vediguhere ber bi pirsgirêkeka navnetewî. Û pirsgirêka Kurd bûye pirsgirêka navnetewî. Tenê pirsgirêka ku Tirkiye bi tena serê xwe çareser bike bi xweşî an jî bi nexweşî nîne. An jî tenê pirsgirêka ku Sûriye bi tena serê xwe çareser bike an jî Îran an jî Iraq nîne. Ji ber wî yekê bi milyona Kurd li diasporayê hene, li Kafkasyê hene. Pirsgirêka Kurd bûye pirsgirêkekî navneteweyî. Em bi israr ji dewleta Tirkiyê re viya dibêjin, heta ne tu çî li Amerîkayê digerî, heta ne tu çî li Rûsyayê digerî, heta ne tu çî Ewropayê digerî, Kurd di nava te de dijîn. Bi Kurdê xwe re li hev were. Bi rê û rêbazên siyasî, bi rê û rêbazên aştî. En destkeftiya mezin ew ê ew be. En aştiya mezin ew ê ew be. Ji bo mirovahiyê jî, ji bo gela jî, ji bo tirka jî, ji bo kurda jî en destkeftina mezin ew ê wî lihevkirinê be. Em dîsa dibêjin bira biçin Amerîkayê, bira biçin Rûsyayê. Ama ne ji li ser siyaseta kurda. Hevserokê HDP'a Amedê Zeya Ceylan dibêje, Armanca sereke a Tirkiyeyê ew e ku herêma ewle li ser erdê Kurdan çêkin û ji Amerîkayê destûrê bistînin. Ew dibêje lê divê ku Amerîka di vê mijarê de piştgiriyê nede Tirkiyeyê. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.